Şehîd ronahiya rêya me ne. Em pêvajoyek wisa jiyan dikin ku sîstema desthilatdar ya zilam hemû rêbazên çewisandina civakê ya li ser jinê pêk tîne. Li hemberî vê sîstema çewisîner ya xweparastin, têkoşîn meşandin, erkên jina ya venevegirine. Roja 25 ê Mijdarê roja têkoşîna li hemberî tundî qetilkirin û binpêkirina mafên jin û civakê ye. Weke tê zanîn têkoşîna ku em li hemberî pergala desthilatdar ya zilam didin meşandin, bi bîranîna xwişkên Mîrabel yên 1960 an de li hember dîktatoriya Komara Domînîkê têkoşîn dayîn meşandin û ji ber vê helwesta xwe ya têkoşîner hatî qetilkirin. Roja 25 ê Mijdarê weke roja navnetewî ya têkoşîna li hember tundîtiyê ye. Wekî jinên Kurd em xwedî mîrasek mezin ya têkoşîna li hember desthilatdariyê ne. Em jî wek jinên pergala Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûrê bi bîrdoziyê ya Rêber Apo ve azadiya jin em ê bi rêxistin bikin, bi zanista jineolojiyê civaka xwe bi rêxistin bikin û bi şiyariya jin jiyan azadî em ê bi hemû qadên jiyanê li ber xwe bidin û li ser vê yekê em çalakiyên xwe cur be cur bidin meşandin. Çalakiyên bên meşandin 15, 16 û 17 mehê bi her çar semtan ji aliyê Akademiya Şehîd Jiyan û li ser girîngiya wate û rojê ve sînevzon were temaşekirin. 17 mehê ji aliyê qada perwerdê ve tundîtiya jinê fîlm ji bo mamosteyên xweser were temaşekirin. 18 mehê ji aliyê Meclisa Jinên Ciwan ya Şehîd Axîn meş li bê darxistin. 19 mehê bername ji bo ku were pêkanîn 20 mehê li ser girîngî wateya 25 ê Mijdarê semîner were dayîn. 20 mehê ji aliyê Weqfa Jin û Jineolojiyê ve malbatên dibistanê dayikê ji bo rakirina hemû curên tundîtiyê semîner bên dayîn. 24 mehê ji aliyê qada perwerdeyê ve xwendevanê navîn û amadeyê li ser girîngî û wateya rojê semîner were dayîn. 25 meşekê girseyê bê darxistin. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan.